Goreyî wan îhsaiyatê heyîn ew ê li Hewlêrê hatîne kirin 80 sedê ji wan zaroka ew nîne ew ê muhtac. Yani ew ê binemalê wan muhtac. Belkî wekî bandekê û ev babete bes yê girêdayê Wezareta Kar û Karûbarê Komelayetî nîne belkî Wezareta Navxwe, Wezareta Edl jî ji ber hindê jî me lijneka ya bilind ya heyî ya parastina zaroka wezaretê ku cenabê wezîrê serperiştiya wê diketin û wezaretê peywendî de nûnerê xwe yê heyt wê lijnê de ev lijne dîvçûna hemî babetê têt ku peywestin ku zaroka ve diketin yek ji wan babetê têt here giring ev ye ku ser rastin berî nûke jî eger hewa têbînî kirbîtin bo fetrekê dê bînî kes namînîtin. Bo çi çunku layenê peywendîdar bi erkê xwe radibin. Bo fetreka dî dê bînî dîsa tijî bûbe. Ji ber hindê hindekayî wekû bandekê yê tu welê kirîn ku bi xwe bînin zarokî kirêken û bînin dene şolê bêrê. Û em cidî li ser rastîn, Wezareta Navxwe cidî ya ser rastîtin bo hindê ku vê diyardeyê nehêlin.